Berdewamiya bordûmanên Supayê Tirkiya bo ser gundên devera Amêdiyê roj bo roj zerar û ziyan ber bi hawlatiyên deverê dikevin. Di van sê mehan de ji encamê bordûmana Supayê Tirkiya bi hezarehan dûnemên daristana deverê hatine sotin. Bordûmana şivêdî ya hatiye kirin ser deverê êkî şoan bordûmana bî ku gelek zerar gihandiye gundê gundî û gundê Sergelê bi taybetî û gelek derometê hatiye sotin, kezan, gihîşk, bihêmk ev tişte xir nema. Xelkê me xelkekî hejar e û pitirî dahatê wê li ser kezanê û simaqê û hijîrê û bahîvê yanî ya aqarî ye. Aqarê me jî hemî hate sotin ji ber topbarana Tirkiye. Sotina darûbarên vê deverê bûye sedem beşeka zor ya berhemê navxwe ji nav biçît. Cihê doxê ye ve çendîn sala û taybetî ev sala bigire ji nav Berwarî û li Metînî û heta Nizarî wan û pêş çavên me hemî hemî hatiye sotin. Sotina van zerareka mezin e. Em xelkê wek xelkê gundo em ê li vara em bû vê gihîşkê li vê dê, bû vê kezanê li vê dê, bû vê darê li vê dê, bû vê maziyê li vê dê. Eger ev e jî hemî hatine sotin sererayî ev pez û heywan ev ê kêvî hemî teyr û tewal hemî ji ev e hemî ji nav çûn teban mona me vê rê çi çi faydê xwe nabît. Li 23 meha çar Supayê Tirkiya operasyoneka serbazî bo ser devera Amêdiyê dest pê kiriye û ta niha jî ya berdewam e. Dildar Arif Kurdsat News, devera Amêdiyê.